Ez ê hewl bidim di serî de behsa ew bûyera ku bi rojnamevan Ekrem Salih û Cûdî Hac Elî re çêbûye. Got ew jî me got ku li başûrê Sûriyê dema ku xwestine êdî bûyerên li wê deverê bişopînin winda bûne û çarenûsa wan heta niha ne diyar e. Di vê çarçoveyê de Yekîtiya Ragihandina Azad YRA daxuyaniyek da û eşkere kir ku dive tavilê ev rojnamevan bêne berdan. Yekîtiyê diyar kir ku em bi fikar windakirina têkiliya bi her du hevkarên xwe re dişopînin. YRA eşkere kir ku divê tavilê her du hevalên me yên rojnamevan bêne berdan. Her wekî bang li rêxistinên navneteweyî yên bi parastina rojnamevanan eleqedar in kir ku berpirsyariyên xwe bila bi cih bînin. Her wiha ji bo eşkerekirina çarenûsa hevkarên me Ekrem û Cûdî divê gavan bavêjin û parastina rojnamevanan di hundirê Sûriyeyê de misoger bikin. Ji ber ku rewş bûye xeternak û ewlehî û aramiya hemû rojnamevanan di bin gefê de ye.